Me mêvandariya kesayetiyekê em bijin yê Kurdên Rojavayê Kurdistanê li welatê Elmanya ew jî Birîn Hesen ew jî ku pileya yekem li lehengiya hêza laş de wergirtiye ji berî demekê em dibêjin di vê heyvê de niha jî bi rêya Skypeê bi me re ye li welatê Elmanya. Birîn roja te baş be. Awa jî saet gelkî xweş gelek spas. Slavê me ji bo te û hemû xelkên me yên Kurd yên li welatê Elmanya. Ya ehla û sehla ser çawa. Belê ez hinekî behsa Birîn ji we re bikim ku li Elmanyayê em bijin yekem lehengiya hêza laş wergirtiye qehremanê werzişê Birîn Hesen ku serbar kiriye ku ew lehengiya Elmanyayê pişkiniya pizîşkê li xwe digre derbarê bikaranîna Dermanên çalakkirî laş karîbû ku wê pêşkeniyê re derbas bike ku hêza wî siruştiye. Birîn jî ew jî ji dayikbûyê bajarê Qamişlo ye, sala 1988 ye û ev e sê sal e li welatê Elmanya dimîne û em bijin hiqûq li Zanîngeha Şamê jî wergirtiye bawernameya hiqûq. Berîn min hinekî behsa te kir lê tu dikarî hinekî din xwe bidî naskirin ji guhdar û bînerên Radyoya Rêbaz re? Hema te tiştek nehişt. Belê tu dikarî tu ji me re behsê bikî ku tu ji kengê ve em bêjin te sê sal e te berê xwe dayî welatê Elmanya tu dikarî hinekî behsa rûniştina xwe danîştina xwe li welatê Elmanyayê bike. Ez 2010 de ewil qehremanî min Sûrî stend. Belê. A Sûrî gişî ez wê çaxê di fîa xorta de bûm. Ma ereba jî send 2010 de 2011 jî min send. Ma zilama jî send wê çaxê dîsa ez xort bûm. Min xwe hazir kir ji a Asya re. Taximê Sûrî neçû. Got em xweşik me xwe hazir nekirî jê re wilo. Dûra ez sekinîm du sala sê sala heya 2015 jî dîsa ez Sûrî send. Û ji 2015 meha 11 de ez hatim vê dekê. Vê dekê bûm ez heya min cihê xwe lo çêkir. Min qut nekir temrînê xwe. Min çore çar pênc botole min sandin. Yek jê a Koln bû a cara ewil. Dora a di dua a wîlaya Eynêrvê bû. Li wîlaya Eynêrvê Qeyser Sûrî ye. Piştî wêna dîsa sekinîm şeş mehan kaboka me jiyabû. Min dîsa a Eynêrvê stand. Min carek din jî stand 2018 de. Ewaya wek dibêjin bi erebî muehil bû ji a cumhuriyê a mezin re Almanya kişiya. Belê. Almanya jî bi berî mehkê stand cara ewil bû piçkî sîstemê wana zehmet bû ne wek ê cem e dewletê ereba ya ê Asya wa. Belê. Yanî wek dibêjin tehkîma wana piçkî zehmettir bû. Heybeta bitolê bêtir hebû, heybeta qehremaniyê bêtir hebû. Belê, pileya yekem ku te lehengiya hêza laş de te wergirtiye, hestên te wekî kurdekî, em nabêjin ji Rojavayê Kurdistanê wekî kurdekî çi bû? Gelo tu gelekî keyfxweş bû ku te pileya yekem wergirtiye? Erê tu geleka de beşdar bûyî lê te pileya yekem te wergirtiye. Hestê te çi bû ku te li ser astê em bijin wê lehengiyê te pileya yekem wergirtiye? Gelekî baş bû û gavek ji pêş de gelekî jî baş bû ana ez xwe hazir dikirim ji Ewropa û gelekî kêfa min jî hat. Ev got wele dikare bê resmî bû duwelî bû. Navê min ketana a alemê de ez dikarim herim wê jî. Bes piçkî wilo zehmetî heyî ji bo cinsiya almanî bi min tune yî. Belê. Û ez û Îtîhadê Sûrî jî ne gelekî. Ji ber ala Kurdistanê û ji ber heya ana ji min re gotinê pîroz bî yanî. Ana ez gelekî kêfxweş im û gelekî kêfa min hat û ez gelekî dixwazim xortên Kurd jî li vê dekê sport lê bikin çêtir e tişna din bikin. Belê. Û pêş. Belê berên wekî niha te behsê kir ku tu dixwazî ku tu li ser astê Ewropa jî tu beşdariyê bike. Gelo tu hez dikey, tu hejê dikey ku tu carekî tu berê xwe bidî Kurdistanê jî tu beşdariyê li em bijin li lehengiya li bitolata li Kurdistanê jî bikî? Ez her roj dixwazim herim Kurdistanê. Belê. Ne ew ji bo lehengiyê, ez dixwazim her roj herim Kurdistanê. Belê, ne tenê ji ber bitola û ji bo lehengiyê, tu dixwazî her roj werî Kurdistanê. Ebeden hero. Belê. Belê berîn. Hejmara ku tu em bijin ev lehengiya ev bitola tu tê de beşdar bûyî hejmara wa çi teqrîben em bijin çend bû ku te li ser astên wan em bijin tu li ser wê hejmarê tu yekem derketî? Em heft heb bûn. Belê. Di do ji wana hatin vekişandin, em man pênc. Belê. Ê ê qehremanê Almanya ê sala çû bi min re bû û piçkî zehmetî li min kir wîna. Lîska me jî a qewetê yî, a raşnê bi erqama yî yanî ne bi bi çend hebtê de bûn. Yanî têraz çiqêsî baş in. Yanî wek ana ku 20 heb min re bûn. Ji ber reqemê wan mewcûd in. Divê ez pêşiya kişaxim yan ez reqema qiyasî bişkînim. Armanca min ew bû bes min gelek kîlo winda kirin ji ber ev cara ewil bû. Belê. Yan em reqema qiyasî min ê şikenandiba min xwe hezir kiribû jê re. Lê çê nebû vê carê teknîkî yên çê nebû. Heya cara vê Xwedê bê erê. Belê sîstem, nîzama wan çawa tê hesabkirin em bêjin wê? Ez nizanim ez ez ji te şegalîn erebî tê din li bêdekê fewda tune bû gelkî deqîq. Belê kerem ke tu azadî mişkile. Tehkîmê de û di tewqîtê de hebû tewqît, şaşe hebû hîn bi ser vê nane lîstiyê min. Yanî cara ewil ez ketim refeha ewil de wek dibêjin deh sanî ji min re mabû. Ba navê min dikir ez bi navê xwe nehesiyabûm. Cê germkirinê hebû cê lîskê hebû. Cê germkirinê li cem Mensûrî jî hebû bes piçkî zimanê Almanî jî û gelkî de cih hebû, gelek deng jî hebû, deng nehat. Yanî wilo tiştên li min çêbûn ez ne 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 saxlemê saxlem bûm. Ez ne sed di sedî de bûm yanî haziriyê de. Belê. A û a. Belê Berîn tu wekî gencekî Kurd çi astengiyên hatî pêşiya te ta tu gihayî vê lehengiyê vê bitoleyê tu behsa nexweşiyên hatî pêşiya xwe bike. Yek jê meselen haziriya vir ne wek a cem me yî. Li cem me meselen hemû xwarin çêtirtir e, mitwefirtir e. Belê. Piştevanî û alîkarî ji aliyê kî ve tên yanî ji we re weke? Alîkarî hîn ji min re nehatiye. Belê. Li Sûrî jî wextê te yê yekemîn bistan re nehê alîkarî da. Heya niha ez nizanim bê alîkariya we çi ye. Ji min re gotin em ê te têxin a Ewropa de û em ji te re li sponsor digerin yanî wek dibêjin rahî. Ew piştgirî kê ji te re bibînin. Ew ya ji min re ne gelkî derd e, ji min re derd e ku ez herim a Ewropa, ew jî hazirî baş jêr divê. Û li vê de jî tişta dibêjim, em nehin li vê de kê ê wana ew li vir kevn in ê gi mird lîzin û dikaribê nadiyê way xas hene ê prîvat ê gi mird lîzin yanî. Ev ê gi pêş de re dibin muhteref hazirtir in ji min bi gelkî. Belê. Êm hîn ez ziman dielimim û hîn ez dixwazim ji xwe re dikankê ya şixulkî vekim ya bişixulim hewl û yanî hîn ez fetra ewil de me. Ê wana wana kevn in û elman in û nigê xwe girtine û bi tolê dixwazin dirênê dê û nadiyê wa hene haziriya wana ji an pirtir herî pirtir e. Belê. Lê ev jî Ez heya ez derbas dikim ev jî te'b ji. Belê berên xort em bêjin xortên kurd gencên kurd bi te re hebûn yan tenê tu li wê derê amade bûyî? Kurd tune ne. Tu tenê bûyî. Belê berên tu çi xwarinê dixwî dema ku hûn vê werzişê dikin ew jî xwarinek em bêjin ji we re tehdîd dikin ino hûn ê vê tiştê bixwin vê. Xwedê hema ji ser divê tu gelkî tiştê protîn û karbohîdratê bixwe. Divê hema ez hero kîlo goşt bixwim. Mirîtî. Nav goştê spî û nav goştê sor de. Û hêk jî hero û şêraniya di fêkî de jî şekrê fêkî jî ji min re lazim dibe hero û gerek e divê ez bixwim. Yanî xwarin gelkî muhim e di vir de. Ferz, ferzbûn navê gelek e û divê tu divê tu haş xwe hebe her sê saeta tu bixwe û av jî divê tu gelkî vexwe sê litra û bi jor de. Ên bi raya min însan çara û pênca jî vexwe, ên bi xwe şeşa jî vexwe. Belê, belê birîn ji berî wê hûn çi çiqas dem ji we re lazim e heta ku hûn xwe amade bikin ji vê lehengiyê re ji vê bitolê re ku hûn bi roja bi em bijin. Min vê vê qehremanê Yek di ser yekê re heyî. Niha Ewropa gelkî zehmet e. Almanya min dora şeş meha xwe jê re hazir kir. Haziriya te jî ne di demê de yî. Di haziriyê de yî bê. Xwarina xwe xweşik dixwe, tu xewa xwe xweşik dike, tu di wextê de dirê temrînê divê tu cedî bî yanî. Tu temrîna xwe bi cî bîne xweşik. Te ji min fêm kir? Ev yek jî ana a Ewropa ez ê li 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 reqemê aptalê wa binerim ê ku ez zora wî bim çi merkez bi ne mişkileyî cara ewil ji ber bitûla herî xurt e dinyê dikaribê hema wek a alemê ye a Ewropa techîza êna wê ser reqemê bîn ha ê min raştî 820 a 30 jî ji min winda bû bê 850 belkî ê wa ra ji nehsidî ê wextê ev nehsid ev 50 kîlo di ser qeweta min î talî re Lazim e gelkî jê bişoxilin yanî belkî salek jî. Belê. Belê Belê Birîn ez ê hinekî komentên beşdar e jî kesên ku bi me re beşdar Şivan Ebdo jî ji te re dibijîye wela her bijî birayê delal û herdem serkeftî be û em te em bijin bi doletên alemê de bibînin û bi navê Kurd û Kurdistanê gelek spas ji bo te ku Şivan ji te re ev komente şandiye. Bi rastî gelek komênt ji bo te hatine silavê xwe ji te re dişînin lê Şivan Ebdo hevalê programa me ji te re komêntek dî şandiye ez ê bixwînim ji ber ku daniye hema mehşiya û seropiya bixwe û here bi toletê û li ser berpirsayetiya min li ser mesûliya min ku ji te re wilo te behsa xwarinê kir ku ev corên xwarinê em dixwin ewî jî ji te re komêntek xwandiye nivîsandiye ku xwarinê kurdî bixwe û here bi tolê. Xebera wî nayê. Ser û pê gerek dibe ji bo kaboka baş e. Ber lîska me kir ser kabokayê. Ji bo hestiya baş e. Ev xebera wî ye. Min wek te bikir. Ne min ji kirê. Bi xwe ti carî ez naxwim. Kêfa min ji bêhna yê jî nayê. Te ca be. Gelkî jî çêdikir bes ez naxwim ê. Belê. Belkî ez qebûl dikim. Belê birîn xwendina te û em bijin gelo werziş riyada wekî hîwayekî li cem te ye em bijin tu ji berê de tu Tu bi kar tînî, tu dest pê kiriye xwendina te û riyada gelkî ji hev cuda ye. Çima ku te tiştek ne hilbijartiye ji aliyê xwendinê ve em bijin çima xwendina te jî ne ser werzişê û riyadê bû? Te hat û te derdê me û birînê me vekirin. Berê navê min birîn. Belê. Înşallah her dem keyfxweş bî. Sax be. Ji 2011 min bi tola Asya min li Sûrî dikaribê min stand. Ê bi hormona îstîmal nake di Sûrî de ez ez tenê bûm. Nav helebê muntexeb de. Taban ez lebê Musara bûm jî ê muntexeb. Min birin Musara ji ber ku min derzî xwe nedixistin. Muntexeb hazir nekirin ji ber ku muntexeb giş derziya li xwe dixin. Divê wa paqij bikin werin bi tola Asya. Nikarîbûn. Birîn li vê dekê Armanca xwe wek dibêjin xeserî ye. Ji ber ji ber muntexeb yanî ji ber feşela Îttîhad Riyad. Ev yek jî. A di dua me me riyada xwe bi ser xwendina xwe kir. Ji ber çavê me lê bû em ez yanî dixwazim 2011 de ez gelkî pêş ketim. Ez lavê şebaba bûm jî min dixwest zarim a alemê jî. Lê esbabên tafe Îttîhadê me yê Riyadî ê ne muhtem Me nebirin Betûlê me nebirin ez eqwa li erd şebaba de bûm 800 kîlo kesî şebaba û ranejî heya îro jî û ranajînî jî. Ev esbabê ku min xwendina xwe ser riyada kir ev ev sebeb bû ehdafê min bûn temûhê min bûn armanca min bû min dixwest ku ez Betûla Asya bisînim a 50 dewletî bû min li Sûrî reqema wana hetima û min ji war got ez ê ser hesabê xwe jî herim. Bi tola wê çaxê li Tokyo bû. Elmûm em neçûn. Taliya wê şer dibêjim me riyada xwe ser xwendina xwe kir û hîn jî riyada wek heşîşê niza çima. Hîn jî ez ez nikarim ji dev lê biqerim yanî. Çi jî hebe di riya min de ez ê ji dev lê biqerim ji bo riyada. Belê di nava ketiye di nava xwîna te de ne. Belê Birîn ez dixwazim gotina te ji keç û xortên me yan jî em bijin xelkên me, welatiyên me yên Kurd yên li Almanya ku heger bixwazin tiştekî bikin û astengî li pêşiya we hene gotina te ji wa re çi ye? Ku çawa bikar berdewam bin? Astengî ji sportê tune ye. Belê. Însanek bixwaze gi bêhna îna fire be û bi çavkî xweşik li vê dinyê binere bera her sportê bike. Keçik bin bera herin fitness, xort bin bera herin lîskê olimpî wek musara, wek lîska min, wek refa esqal, wek hemû lîska karin herin ê ferdî ê cemaî bijî ne mişkileyî bes divê sportê bikin. Spor yanî wek dibêjin jiyanek din e sport. Belê em karin bêjin birîn ne tenê di warê werzişê de jî. Heger çi di warî de bê bixwazin ku. Em bijin pêşeroja xwe, misteqbelê xwe, tişta dilê wa de ku tişta serê wa de bixwazin bikin û astengî li pêşiya wa hene ku tu gotinekî ji wa re bêje ku bikaribin berdewam bin. Gotina min ku ji wê astengiyê bitirsin ti carî dernakevin jor. Divê jê netirsin û tehediya wê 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 astengiyê bikin. Bêhna fire wê çêbibe. Çi bi wê bêhna fire? Belê. Çê ev sê sal ez bendî vê leqebê bûm. Sê sal ez bendî vê Meisterschaft bûm wek ji wê dibêjin bi almanî heya min stand. Belê. Gelek spas ji bo werzişvanê Kurd Birîn Hesen ku tu li welatê Almanya bi me re bî. Gelek spas ji bo beşdarbûna te di programa Rojbaş de.